Dar û Destey Barzanî pêkewa. Mesûd Barzanî jêker li gel Cemhûriye Îslamî ye. Pêşmerge zorek li navçekanî çol kir. Secar helatin çûyne Tirkiye çûyne Îran. Dem baş temaşevanên hêja ji bernameyeke nû ev dem û hemê demê we xweş be. Em ê di bernameya çi bû di wek ji navê wî jî diyar dibe em ê li ser bûyerên dîrokî ser her bernameyê di ser mijarekê bisekinin çi bûye pişperdeya wê bûyerê mijarê binêrin û hewl bidin ji hemî aliyan lêkolîn bikin û bi belgeyan bi dîmenan bi ya jî bi arşîvê dîmenên wê demê derxin û ji hemî aliyan wê raxin ber çavan. Em ê di bernameya îro di îxaneta 31ê Tebaxê anîna tankên Saddam a Hewlêrê em ê li ser wê biaxivin. Lê bernameyên din de jî em ê her bernameyê di mijareke din biaxivin. Vê bernameyê di ez û hevalê xwe Îkram em ê bi we re bin. Baş saet xweş hevalê Direwş. Belê temaşewan nêca Zikrem Balekanî bi hevkariya hevalê Mehmet Direwş em ê hewl bidin di bernameya çi bû de çi qewimî çi bû em ê bînin ser ekranê we di dîrokê de hetanî îro bi taybetî em ê îro behsa 31ê Tebaxa sala 1996ê bi bin kavê rojê çi qewimî em ê hewl bidin bi dîmen û belgeyan biaxivin. Belê temaşevanên hêja destpêkê de em wê rojê bi bîr bixin. Ka 31ê Tebaxa 1996an de çi bû, çi qewimî, em berê dosyaya xwe binêrin, dûre jî em ê biaxivin. Yek ji mînakên îxaneta PDK'ê yên bê mînak di 31ê Tebaxa 1996an de pêk hat. Wê demê Hewlêr, Silêmanî û beşeke Helebçê di bin kontrola YNK'ê de bû. Duhok, Zaxo û beşeke Helebçe jî di destê PDK'ê de bûn. YNK piştî rizgarkirina Hewlêrê hesabê rizgarkirina Kerkûkê dikir. Bi rizgarkirina Kerkûkê re hedef têkbirina rejima Baas ango Saddam Hussein bû. Bi gotineke din têkbirina rejima kujerê sedhezaran Kurdên qirkirina Enfalê û bi hezaran qirkirina Helebçeyê bû. Pirsîna hesabê Enfal û Helebçeyê û bi dehan komkujiyên din bû. Di heman demê de muxalîfên Iraqê jî bi pêşengiya Ehmed Çelebî plana têkbirina rejima Baasê dikirin. Navenda van planên têkbirina rejima Baasê jî paytexta Başûr Hewlêr bû. YNKê plan pêş de bir ji Hewlêr û Çemçemalê ber bi Kerkûkê ve diçû. Pêşdeçûna bilez ya hêzên YNKê wê demê di serî de Amerîkayê gelek hêzan şaş û matmayê hiştibû. Vê pêngavê agir xistibû dilê kujerê bi sedhezaran Kurdan Sedam û rejima Baasê de. Lê di demeke wiha de PDK gihîşte hawara kujerê bi sedhezaran Kurda Sedam û rejima Baasê. Serokê PDK'ê Mesûd Barzanî di 22 Tebaxa 1996an de ji kujerê bi sedhezaran Kurdî Sedam Huseyn re nameyek şiyand. Barzanî di nameya xwe de ji bo Sedam Huseyn gotina serokê min bi kar tîne wiha dibêje, Serokê min î birêz, hûn ê bi serkeftin û aqlê xwe li dijî mudaxeleya Îranê ya li hemberî Iraqê çareseriyekê bibînin. Ez ji we serokê birêz rica dikim hûn fermanê bidine artêşê, hevkariya Celal Talabanî ya bi hêzên derve re bi dawî bikin û biryarê bidine artêşa Iraqê bikeve Erbîlê. Mesûd Barzanî çend roj piştî vê nameyê çû Bexdayê û ji bo artêşa Iraqê bikeve paytexta Başûrê Kurdistanê Hewlêrê bi kujerê Kurdan Sedam Huseyn re li hev kir. Li gorî lihevkirinê wê artêşa Iraqê ji bo PDK'ê Hewlêrê ji YNK'ê bigire. Li hemberî vê PDK û Mesûd Barzanî jî wê muxalîfên rejima Baasê bigirtana an jî ji bo girtina wan alîkariya Sedam Huseyn bikirana. Wisa jî kirin. Bi lihevkirina Barzanî û Sedam di 21ê Tebaxa 1996an de artêşa Iraqê ji Kerkûk û Misulê bi qasî 150 tank û 3000 eskeran kete Hewlêrê. Hêzên PDK'ê bi piştgiriya eskerên Sedam li ser riya Hewlêr û Giwerê 13 pêşmergeyên YNK'ê gulebaran kirin. Eskerên Saddam ketine parlamena Başûrê Kurdistanê û ew der ji xwe re kirine biryargeh. Di serî de taxa Enkawa li gelek deveran şer û pevçûn rû da. PDK'ê bi piştgiriya eskerên Saddam qasî 450 pêşmergeyên YNK'ê kuştin. Bi qasî 200 pêşmerge birîndar bûn. Tevî hevjîna Celal Talabanî Hêro Îbrahîm Ehmed û gelek rêveberên YNK'ê dîl hatine girtin. Hêro Îbrahîm Ehmed û hin rêveberên YNK'ê hatine berdan. Lê belê hin pêşmerge û endamên YNK'ê hê jî winda ne. Dema ku PDK tevî eskerên Saddam pêşmergeyên YNK'ê dikuştin, hêzên Baasê jî li Hewlêrê ketibûne nêçîra muxalîfan. Hêzên Baasê bi qasî mehekê ji Hewlêrê muxalîf girtin. Beşeke mezin ya ji wan kuştin û beşek jî birine Bexdayê. Ev lihevkirina Barzanî û Saddam û ketina tanqên Baasê yên Hewlêrê di dîrokê de weke îxaneta sûyekê tebaxê cî digire. Belê di dîroka Kurdistanê de wekî îxaneta sûyekê tebaxê cî digire lê di heman demê jî mirov dikare bêje ku îxaneta bê mînak yek ji îxanetên bê mînak ên PDK'ê ne. Gelek îxanetên PDK'ê yên bê mînak hene lê ya herî bê mînak ev e. Çima em dibêjin bê mînak? Ji ber ku çû bi dosya jî derbas dibe kujerê sed hezaran Saddam Huseyîn re li hev kir, tanqên wî anîn li Hewlêrê zêdetirî 400 pêşmerge qetil kirin. Lewma jî ev yek wekî îxaneta bê mînak tê binavkirin. Ji ber ku li cîhanê mînakê wê tune ne. Yanê kesekî biçe bi dijminê xwe re bi kujerê sed hezaran kesan bîne û miletê xwe pê bikuşe bikuje. Em ê di bernameyê de gelek tiştên girîng jî em ê biweşînin. Du heb ji wana axaftinên şiyariyên Rêber Apo ne. Di deqeyên pêş de em ê wana biweşînin ji ber ku Rêber Apo jî wê demê ketibû nava tevgerê dosya jî derbas dibe. Gelek rêberên YNK'ê dîl hatibûn girtin ji bo ku ew neyên kuştin, ji bo ku ew bên berdan Rêber Apo ketibû nava tevgerê, nava hewldanan hişyariyeke kiribû di yekê Îlona 1996 an de axivîbû televîzyona me me de axivîbû. Em ê wê axaftinê jî em ê were parve bikin. Îkram kerem ke. Ez yenekî tişta li dosyayê zêde bikim. Ji xwe em ê di nava bernameyê de yek bi yek em ê dîmena û belgeya bîne ser ekranê lê hin tişta jî lê zêde bikim. Got ku tankê Sedam ketine parlamentoyê. Wê çaxê yenekî êdî navê parlamentoyê danîbû garaja tankan yani otogara tankan. Di vir de yenekê bi wê encama wan êrişê de heta niha jî 7500 Pêşmergeyên kadroyên YNK'ê bê serûşînin, bê winda ne, kes nizane girtî ne, kuştî ne, çi ne. Û di vir de dema PDK tevî hêzê Sedam kete Hewlêrê, dîmenê wek dîmenê DAIŞ'ê bînne bîran wan û nîşan dan. Pêşî çi kirin? Pêşî peykerên ku sembolên Kurda bûn hilweşandin. Yek ji wan peykerê ku hilweşandin peykerê Musa Enter bû. Ku em bêjin kadroyên PKK'ê, saziyên PKK'ê ku li Hewlêrê bûn, wê çaxê ew peyker çêkir bûn. Dîsa Ebdulxaliq Merûf peykerê wî bi wî awayî peyker hilweşandin û gelek tişt di ew ê derbas bûn lê em ê ji ber ku naxwazin zema xwe bikin em bi dîmena biaxivin bi behsa belgeya kir yek ji wan jî niha di nameyê de derbas dibû dibêje nameyek Ji me Sedam re şandibû. Bila hevalê me wê nameya ku Mesûd Barzanî ji Sedam re şandiye ew name televîzyona Iraqê xwendiye em niha wê temaşe bikin. وقال السيد مسعود البرزاني في رسالته ان المؤامرة اكبر من طاقتنا لذا نرجو من سيادتكم الامر الى القوات المسلحة العراقية بالتدخل لمساندتنا لدفع الخطر الأجنبي وإنهاء تآمر وخيانة جلال. وقال السيد مسعود البرزاني في رسالته أن المؤامرة. Belê ew ew nameya ku we temaşe kir ew televîzyona Iraqê bi xwe wê demê Mesûd Barzanî ji Iraqê re dişine ji Sedam Huseyîn re dişine dosya jî derbas bû û televîzyona dewletê ya Iraqê jî wê nameyê diweşîne kerem kir. Derewş normal hingê wê çaxê yenekî his kiribû ku plan hene wê bi Sedam re li hewa bikin an jî êriş bikin yenekî behs dikir. Digot ku Barzanî xwe amade dike bi Sedam re êrişî Hewlêrê bike. Barzaniya jî propaganda dike digot na ew tanqê ku niha li vir in li serê reş in ji ber ku ew cî ku niha mala Barzanî li vir e serê reş wê wê çaxê jî li vir bûn. Digot ew tanq me ji Ukraynayê kirîne. Tankê Sedam anîbûn bi cî kiribûn xwe amade dikirin ji bo êrişê lê piştî televîzyona resmî ya Iraqê nameya Mesûd Barzanî weşand û bi wî awayî êdî belge derketine holê bi awayekî eşkere xuya kir ku ricalê kirine daxwaz kirine ku bê Hewlêrê dagir bike ew jî belgeyeke ku televîzyona Iraqê bi xwe weşandiye Tariq Ezîz dîsa daxuyanî da Tariq Ezîz ew yek piştrast kir û piştre derkete holê ku Mesûd Barzanî bi xwe jî çûye. Ji xwe xwe jî dûre spasiya spasiya hêzên Saddam jî dike di deqeyên pêş de biçe. Tabii niha li vê derê ev heye yani 450 pêşmerge tên qetilkirin. Yani ew pêşmerge işte ji bo Başûrê Kurdistanê şer kirine ji bo heta ew belkî ew 450 pêşmergeyên ku li wê derê hatin şehîdkirin Di rizgarkirina Hewlêrê de roleke girîng dilîstin. Mesela tiştek wisa ye baweriyek ya jî fikrekî bi vî rengî hene. Yani Hewlêr wekî ku ji hêzên Saddam berê PDK rizgar ke. Fikrekî bi wî rengî baweriyeke bi vî rengî jî heye em vê bêjin. Yani yên ku Hewlêr rizgar kirin ne PDK bû. YNK yani sala 1992 yan di dema ku Kosret Resûl û komek şervanên Partiya Komûnîst a Kurdistanê û hin komên din ew bi hev re çûn Hewlêr ji hêzên Saddam rizgar kirin lê mixabin dûre jî ew çûn bi wan hêzên Saddam re û kujerê sedhezaran re li hev kirin anîn li wê derê 450 pêşmerge kuştin û di heman demê de gelek pêşmerge jî yani herî kêm sed pêşmerge sed rêveberê YNK jî wenda ne. Belê di wê derê de bêguman erê te behs kir ji xwe partiya Şuî partiya Komünîst jî tewê wan bû tewê YNK bû em heqê wan jî bidinê teslîm bikin û waliyê din em bêjin li vir berî 31 tebaxê berî ku kom ew xiyanet pêk bê di vir de em bêjin axayê Sûrçiya hate kuştin ji aliyê Mesûd Barzanî bi xwe ve bi wî awayî xiyanetek li Sûrçiya kir eşîreke welatparêza Kurdistanê ye û bi wî awayî hê me Mam Celal li derve bûye Mam Celal di Xosret Resûl re daxiwe dije dije Mesûd Barzanî nûnerê me ye û serokê YNK'ê ye jî serokê PDK'ê ye jî hene ba Mesûd Barzanî Mesûd Barzanî çi got me qebûl e. Ew ji radin diçe ba Mesûd Barzanî dibêjine li wê derê Mam Celal wisa gotiye êdî tu çi bêjî ser sera ser çawa bira şer dest pê neke bira şer çênebe eke tu bixwazî endamê YNK'ê yê Mesîfa bira bi me re bên dibe ku serê we tewî hev be dibe ku em bitirsin bila serê we xêra we rehet be bila hevalê YNK'ê bi me re bên em bibin. Çi bûye Mesîfa û ça min Erê bila em bêjin bu ca piştre te dixwaze dosyeya bike de ew jî dibêje dibêje bi gora Barzanî Endamên YNK'ê wê derê mêwanê me ne, mêwanê mala Barzanî ne. Ti kes hemû Kurdistanê, hemû dinyayê xwîn birije li Masîfa narije. Lê piştî ku diçin radibe komkujî dike hemûyan dikuje. Ji xwe Osman Osman ji rêveberên YNK'ê Osman Banî Maranî behsa wê dike bila em wê temaşe bikin. مام جەلال ئەوڕۆ پەیوەندی پێوە کردیمە مام جەلال لە دەرەوە بوو وتوتی کاک مەسعود سکرتێری یەکێتی و پارتیە هەر کارێکتان هەبوو بڕۆنە لای کاک مەسعود و کاک مەسعود هەر بڕیارێکی دا ئەوە جێبەجێ بکەن و نێرن وەزعەکە بتەقێتەوە کاک کۆسرەت و کاک مەسعود دۆقەیان کرد و هەواڵپرسینیان کرد و هەموومان چووینە ژۆرێ ئەمە ئەو چەند کەسەی باسم کرد چووینە ژۆرێ بۆ ساڵەکەی مەکتەبی سیاسی پارتی و هەموو برادەرانی زۆربەی برادەرانی سەرکردایەتی و مەکتەبی سیاسی پارتیش لەوێ دانیشتبوون و لە بیرمە کاک مەسعودیش گۆتی کاک کۆسرەت ئەو چەکدارانە چنە؟ ئەویش گۆتیەوە مام ڕۆستەمە و ئەندامی پەڕلەمانە و کاک شەوکەت ئەندامی پەڕلەمانە و ئەوە مامۆستا بەکرە مەسوولی قیادەی هەولێرەوە عوسمانە فەرماندەی عەسکەری وتی هەموویان لە ئاستی مستەوای مەسوولیەت دانەوە گۆتی مەسوولی مە هەموو نووستینە ئەندام پەڕلەمانی مە هینگۆش 75 بەستا بۆ پێکەنین کاک کۆسرەتیش وەڵامی داوە گوتی کاک مەسعود ئێمە کۆمیتەکمان لێرە هەیە بە ناوی کۆمیتەی مەسیف ئەگەر بۆ ئێوە سەریەشەیەکی تێدایان ئیزعاجە بۆ ئێوە ئێمە کۆچ برادران لەگە خۆمان دەبینەوە کەی وەزعەکە ئاسایی بوو بۆوە. با بێنەوە ئێرە. کاک مەسعود گۆتی بە گۆڕێ بارزانی خین لە هەموو کوردستان بڕژێ نابی لێرە برژێ، ئەوانە ئەو کۆمیتە مێوانی مارێ بارزانن و دەبی هەر لێرە بن. بەداخەوە بۆ ئێوارێ بەسەر کۆمیتەکەیان دادا هەموویان قەتڵ و عام کردن و و وەزعە و لیژنەکانیش بەڕاستی سەری نەگرت و ئەوە. بەلێ ئەو فەرماندارê YNK'ê yê wê demê ye ji xwe û bi xwe behs dike dibêje ew mêvanê me ne ya jî te dibê em ê tiştek wan nekin lê belê li wê derê komkujiyê pêk tînin. Tabii na gava din Îkram behs kir ew Husên Axayê Sûrçî. Husên Axayê Sûrçî esas pê mirov dikare bêje ku vê îxaneta 31 tebaxê bi wê dest pê kir. Yani Mesûd Barzanî û Talebanî li derveyî welêt in, ji derveyî welêt vedigerin. Husên Axayê Sûrçî di meha 16 Gulanê de diçe serdana Talebanî dema ku vedigere dema ku vedigere ji Hewlêrê vedigere li wê derê tê girtin. Dora wê digirin, dixwazin ku teslîm bibe lê ew teslîm nabe piştî ku Ji aliyê Barzaniya ve ne? Belê belê hêzên PDK li ser vê jî Mesûd Barzanî bi xwe diçe. Mesûd Barzanî bi xwe diçe wê derê dibêje ku teslîm bibe, ji bo ku teslîm nabe li wê derê wî dikujin. Lê dûr re derdikeve welê yan çê dibêjin ku Saddam ji bo ku daxwaza Barzanî qebûl bike wek şertek dayîne ku ji bo ku Husên Axayê Sûrçî bikujin. Yanî Saddam gotiye eger Husên Axayê Sûrçî bikujin ez ê alîkariya we bikim Hewlêrê we re bigirim. Ez ê li we re bigirim û Mesûd Barzanî jî bi xwe diçe li wê derê dora wan digirin û wî dikujin li wê derê wê êrişê pêk tînin. Tevî çi dibe bi vê êrişa. Bi vê kuştinê û bi vê komkujiya masîfa re êdî şer dest pê dike. Şer dema dest pê dike jî ew jî êdî name jî şandiye û Mesûd Barzanî bi xwe jî çûye ba Sedam. Sedam jî tevî dehhezaran esker ku kurê wî tê de ye, wezîrê karê hundir tê de ye, gelek kes tê de ne têne ser Hewlêrê êdî roja 31ê Tebaxê ku wekî xiyaneta mezin tê nasîn dikewne Hewlêrê û bi top û tanqa, bi garda komarî, bi eskerên komando, bi hêzên ku kurê Sedam bi xwe fermandariyê dike, bi dehan kesên fermandarên din yên Be'sî beşdar dibin. Careke din em bêjin dinyayê xeta paralel danîbû xeta ku Kurdistanê biparêze, Başûr biparêze 91ê de. Lê bi Mesûd Barzanî ew xet bin pê kir, dinya danî alîkî û ço careke din Sedam qatilê Helebçe, qatilê 182 hezar însanê Kurd yê Enfalê anî careke din Hewlêrê tankê wan ketine Parlamentoya Başûrê Kurdistanê. Na tevî dema ku hêzên Saddam, tankên Saddam li ser daxwaza Barzanî çûn Hewlêrê, wê çaxê Hewlêr yanî YNK Hewlêr ji hêzên Saddam rizgar kiribûn. Piştî ku ew ji xwe not duyan piştî ku rizgar kirin wekî paytexta Başûrê Kurdistanê îlan kiribû. Parlamena Başûrê Kurdistanê jî li wê derê bû. Ji ber wê jî ji bo Saddam jî ji bo hêzên Be'sê jî em bêjin li wê derê têkbirina YNK'ê işte ji destê YNK'ê girtina Hewlêrê ji bo wana jî girîng bû. Lê ji ber ku paytext bû mirov dikare bêje ku gelek rêveberên payabilind ên YNK'ê jî li Hewlêrê bûn. Dema ku hêzên Saddam û hêzên PDK êrîş dikin wê derê komkujan pêk tînin gelek rêveberên nûnerên rêveberên payabilind ên YNK'ê jî dîl girtin. Ji wan îro Ehmed Îbrahîm jî yek ji wana bû. Gelek kes li wan bûn. Wê demê Rêber Apo kete dewrê Rêber Apo ji bo ku ew dîl neyê kuştin kete kete nava tevgerê. Di yekê Îlonê rojek yani piştî vê îxaneta bê mînak a PDK'ê di metnê wê de axivî ka em nabinêrin Rêber Apo hişyariyên çawa kirine. Ji bo hemû gelê Kurdistana Bajor û hemû partiyan re di va gava dawiyê de û ketina Hewlêr de ez bawer im Bi taybetî ew kesê esîr hatî girtin pir zerarê nebînin. Yek va ye berî her tiştî û bi taybetî jî ji bo Kak Mesûd Barzanî re dibêm ew esîrê bere. Ê ji aîla Sûrçiya, ê ji aîla Biradostiya û a dawiyê jî va esîrê Yekîtiyê pir tadê lê nekin. Va însana mekujin. Bi kuştinê kes nagê tu aliya û hîn jî mesele giran dike. Niyaza min yek va esîrine salan bimên. A dudiya Ez dîsa bi Partiya Demokratîk Kurdistan û bi Serokê Partiya Demokratîk Kurdistan re Kak Mesûd Barzanî re diveyim. Her tiştî li Kurdistanê dibe me eleqedar dike. Em naxwazin xwe tedaxula vî şerî jî pir bikin. Ema wexta kî li ser Kurdistanê li bajor li bakur ferq nîye. Kî bi hev re dimeşîye zaten. Hûn mecbûr in guhdarîye bi gelê Kurdistanê temamî din. Bi dewletê re berê hûn îtîfaqa çê bikin, hûn mecbûr in bi gelê Kurd re îtîfaqa çê bikin. Min berê jî got, eger yekîtîya Kurda çê nebe, eger îtîfaqa Kurda çê nebe, Tu bi kîjan dewletê re li ser çi esasî îtîfaqa çêbikî, hev sebeba mirina te ye. Kî ha tenî xwe bi dewletekê re çêbike û ser Kurdistanê were îşte hûn niha dikevine çi halî, pêş te hûn ê hîn xerab di halekî teng kevine. Ji bo vê yekîtiyê Kurde, ji bo selamata wegiyan dîsa berî her tiştî ye. Va dijmantiya çiqas xort bibe, Zerar e hûn bergiya hûn ê bibîne û paşê hemû gelê Kurd bibîne. Ez bang dikim hemû ji bo gelê Kurd û ji bo va herd partiyê û serokê wan re jî em hebe Kurdistanê hûn ne ber çavê xwe, va rewşê xerab hûn ne ber çavê xwe. Hîn gavê xeter, gavê pir netîceyên nebaş hûn e serî merî em çe nekin. Û bi dewleteka din re jî, bi Tirkiye re jî, bi Îranê re jî yekî ha kar bike hûn e ser Kurdistanê em vî tiştî jî qebûl nakin. Em ê dij bine. Em dixwazin ji bo hemû partiyê Kurd re û serokê Kurdan re werin li ser esasekî netew û demokrat îtîfaqa Kurdan bi xurtî ava bikin. Di hundirê xwe de em yekîtiya xwe biratiya xwe xurt bikin û kî şaş e em bi qerarê Kurdan ser vî derin. Kî şaş e bi qerarê Kurdan em vî bixin. A rast va ye. Yek çare jî va ye. Û em heta dawiyê bi vê re ne. Ji ve şinda me xebatê xwe jî xort bikine. Dîsa ez bangekî dikim, jiyanê esîre kes tade nedê û li ser menfaetê miletê Kurd jî kes bi tenê xwe qerarê şaş negire. Mo dîsa ez pir dêşem ama ez bawerim di dema kin de ji bo gelê me yê bajûr jî li ser esasê rast ê hin gav wernavitin heta dawiyê hewiya xwe xurt bike û xebatê xwe jî xurt bikin. Ji hemûyan re ser selam û serkeftin dixwazim. Ew hişyariyên Rêber Apo yên yekê Îlona 1996 an bûn. Dibe ku kesên ku wê demê televîzyon temaşe kir, temaşe kiribûn ji wan gotinan, ji wan axaftinan, ji wan hişyariyan belkî haya wan hebû. Lê belê gelek ez bawer dikim ku gelek ji we cara yekemîna vê axaftinê dibîzin. Esas beşeke din a vê axaftinê jî heye. Wir de jî tirkî axiviye me ji nivîs kurdî jî nivîsandiye. Wir de jî hişyariyên girîng hene. Lê Îkram dema mirov vê axaftinê dinêre vê axaftinê de gelek noqteyên girîng balê dikişîne. Wek mînak mesela dibêje her tiştê li Kurdistanê dibe me eleqedar dike. Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat dibêje ferq nîne. Dîsa dibêje îtîfaqa bi dewletan re zêdetir dibêje îtîfaqa bi gel re girîng e. Dîsa tiştekî gotineke din a Li ser esasê netewa demokratîk. Gotineke din a girîng hene mesela gelek kes dibêjin dibêjin piştî ku Rêber Apo dîl ket behsa neteweya demokratîk dikin lê em dinêrin ku di yekî îlona 1996 an de Rêber Apo wek çareseriya Pirsgirêkên Rojhilata Navîn Neteweya Demokratîk destnîşan dike. Ya girîng jî yek ji xwe jî ew bû kes bi qedera Kurda kes nikare bi serê xwe biryar bide. Eger hûn rast dibêjin berjewendiyê Kurda difikirin, werin em ser esasê Neteweya Demokratîk li hev bicivin, tifaqa xwe çêkin. Dîsa behsa tifaqa xwe dike, behsa tifaq û ya Yekîtiya Neteweya Kurdan dike. Di vir de em bêjin behsa esîra dike. Esîrê hatibûne girtin, em ê piştre behs bikin ji xwe. Lê di vir de tişkî din ê balkêş hebû li Başûrê Kurdistanê, belkî gelek kes nizanin, belkî gelek endamê PDK'ê jî nizanin. Cewher Namiq. Serokê Parlamentoya Başûrê Kurdistanê bû. Ji PDK'ê bû. Endamê Cevher Namik belê endamê PDK'ê paye bilind bû. Yek ji kesên mezin bû ku di nava PDK'ê de gelek hetanî ji bo mala Barzanî gelek şerê xirab jî kiribûn. Di em bêjin komkuja Hekarî de cî girtibû gelek xirabiyê wî jî hebûn. Lê piştî vê xiyaneta mezin yanî bi xwe gelek tiştê xirab kiribûn lê nekarî wijdanê wî qebûl nekir vê xiyaneta mezin qebûl nekir. Cevher Namik Tevî 58 parlamentera, ez ne şaş bim 52 bûn an 58 parlamentera li Parlamentoya Başûrê Kurdistanê dest bi grevê kir. Gotin em dernakevin parlamentoyê, em vê yekê qebûl nakin. Çalakî dikirin, di nava de gelek parlamenterên YNK'ê jî hebûn, parlamenterên PDK'ê jî hebûn, serokê parlamentoyê jî Cevher Namik bû. Cevher Namik piştî wê xiyanetê dema dema Sedam kete hêzên Sedam ketine Hewlêrê, Cevher Namik ew di parlamentoyê de bûn, tamp û top û tankê Sedam ketine Parlamentoyê ew derxistin, civîna xwe bir li mizgewtê çêkir, civîna parlamentoyê. Got ew ciyê ku qatilê Kurda lê be ew ne parlamento ye, êdî em qebûl nakin. Ji ber wê yekê jî navbera wî Mehsûd Barzanî xirab bû, herî dawiyê jehr danê piştî salan piştî bi wê jehrê dane kuştin. Na tedî nameya Mesûd Barzanî di tiştek heye dibêje ku Îranê dibêje yanî YNK bi alîkariya Îranê sûcdar dike. Lê niha vir Mam Celal wê çaxê behsa çê dike dibê îşte girtina hewldana girtina navçeya Mele Ömer heye. Em ka wê binêrin yani ew gotinên Mam Celal jî esas Ez barim em berî wî ew bidin em bêjin ya Mam Celal li ser Mesûd Barzanî bi xwe diaxivî. Ka dibêje Mesûd Barzanî Kurdfiroş bi Sedam re yekîtî çêkiriye filan çêkiriye wek belge em vê bidin dixwazî. Belê em belê belê em wê bidin. Piştre em ê behsa navça Mela Omerê bikin. Mam Mam Celal li ser vê îxaneta bê mînak li ser Mesûd Barzanî wê çaye diaxive ka em binêrin çi gotiye. Yanî bi şerefî xelkî Kurdistan. Duşmenî ڕەفتار فاشستی بەغدا جارێکی کەش کەلکی وەرگرتەوە لە نۆکەرەکانی، جارێکی کەش کەلکی وەرگرتەوە لە خیانەتی بێ وێنە و ئاشکرای سەرکردەی شۆڕشی چەواشە مەسعود بارزانی کوردکوژ و نیشتمان فرۆش بۆ ئەوەی زات بکاتە سەر پەلاماردانی پایتەختی کوردستان. ئەمرۆ چەتەکانی شۆڕشی چەواشە، چەتەکانی مەسعود بارزانی کوردکوژ و خائین و نیشتمان فرۆش، شان بە شانی حکوومەتی ڕەفتار فاشستی بەغدا پەلاماری پایتەختی کوردستان دەدەن، ئەمەش پیسترین خیانەتیانە، گەورەترە زۆر لە ئاشبەتاڵەکەی کە وەختی خۆی کردیان و 100,000 پێشمەرگەی کوردستانیان بڵاوە پێکرد و پارە و پوولەکەی شۆڕشیان دزی و فڕاندیان و بردیان بۆ بانقەکانی ئەمەریکا و ئەوروپا و میللەتەکەشمانیان خستە ژێر حوکمی ڕەفتار فاشستی بەغدا. ئەم تاوانەیان تاوانی ئاشبەتاڵ کردنە بە زۆر بە خەڵکی کوردستان، تاوانی دەستێکەڵاو کردنە، کلک گرێدانە لەگەڵ حوکمی ڕەفتار فاشستی بەغدا. بۆیە ئەوانیش وەک. بەلێ ئەو مەسود بارزانی ji bo Mesûd Barzanî dibêje dibêje Kurdkuj û niştimanfiroş. Belê me gava din me behs kir gelek belge hene gelek dîmen hene em dixwazin ji axaftinê em zêdetir naxwe em belgeyan nîşan bidin em bawer dikim wê baştir bibe. Niha jî ew gava din min behs kiribû axaftina Rêber Apo ya Tirkî dîsa eynî rojî yanî yekê Îlona 1996 an de axaftineke wî bi Tirkî jî heye di wê derê jî hinekî din vekirî diaxive ka em binêrin wê çaxê hişyariyên bi çi rengî kirine. Sayın Taleban değerli eşini esir etti. Ben Barzani'yi uyaracağım. O esirlere kesin bir şey yapmamak zorunda. En yakın mücadele arkadaşları da esir düşmüşler. Fuat Mahzun, Kemal Fuat, Adil Murat ve benzeri çok ileri düzeyde. Şimdi yine uyarıyorum. Umarım Sayın Mesut Barzani e, e, bunları e, katletme gibi bir e, tehlikeli tutum içine girmez. E, girerse açık söyleyeyim ki biz karşı duracağız. Ve ellerinde diğer esirler de var. Kesinlikle bunların katledilmemesi gerekir. E, katledilirse mücadele cephesini biz geliştiririz. E, mümkünse en az düzeyde bir e, zararla kapatılması gerekiyor. Son süreçlerde ben şunu söyledim. Eğer tutumlarınızı hızla değiştir Belê Trump de ser vê xwest tiştek bike. Ser vê niha. Rêber Apo behs kir hin nav dan ez bibîm ew kî ne ji ber ku me got Cevher Namiq tevî parlamentera li parlamentoyê bûn. Di vir de Hêro İbrahim Mehmed parlamentoya parlamentera yenekî bû. Doktor Fuad Mesûm parlamenterê yenekî bû. Dûre bû serokkomar. Erê Doktor Kemal Fuad Serokê koma yenekê ya li meclisê bû ya parlamentoyê bû. Hemû parlamenter bûn. Çûbûn parlamentoyê parlamenter girtibûn esî girtibûn. Yani ew qas bi çavsorî êdî heta ewa xetera ku qetliam bike çê bike yani bikuje jî ji ber wê Rêber Apo dibêje eger bêne kuştin em qebûl nakin em ê mudaxile bikin. Ji ber wê yekê piştî wê kiyê piştî wê bangî hatine berdan ji xwe. Tenê min xwest ez tenê min xwest ez van ew Hewldanên Rêber Apo tenê ne ew axaftinê bû bi gaziyên çi bi nûnerê PDK yê Şamê bi wan re diaxive, hevalên din dişîne yanî tevî ew hişyariyê jî tevî dibêje yanî di vê axaftinê jî vekirî dibêje dibêje eger ew esîr bên kuştin tiştek bi wan were em ê bikevin dewrê ji xwe piştî ku PDK hinekî mesela cîdiyetê dibîne vana berdide. Niha me behsa Te behsa Mela Umer dikî. Mela Umer Mela Umer, Mela Umer çi bû? Ka berê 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 ku em bidin ez dibêjim Mela Umer çi ye belkî kes şaş fam dike. Mela Umer navçeyeke Hewlêrê ye. Di vir de fermandarên yenekî gel bang wan dike dibêjin eke hûn bên em ê bê şert teslîm bin. Yeneke cewabê dişine wan Celal re dibêje em dikarin me Mela Umer bigirin Mela Umer. Yeneke dibêje eger em Mela Umer a Hewlêrê bigirin Îranê êrişî me bike. Îran aciz dibe. Îran alîgirî PDK'ê bişkiye PDK'ê dikir, rê xweş dikir. Em nikarin eger dibêje xusret û tu. Wir de yani nameya xwe işte radibe yenekê. Mesûd Barzanî tam tersî Îranê ama Îranê jî re rê xweş kir. Îranê hat di êrişî Koyê kir. Ti tiştek tune bû jî. Hinek fişek, mûşek û hinek êriş kir û gule teqandin. Tenê ji bo ku destê PDK'ê xurt bike, bêje wa êrişê ew ê dikin. Çima Îranê êrişî Koyê kir? Ji ber ku yenekê piştgiriya partiyên Rojhilat dikir. Piştgiriya Partiya Rojhilat dikir gelek belge hene ji xwe. Tamam navê temaşe. Nam Mela Emer kan bizan Mela Emer navçeya Mela Emer ew çi dica fermandarê wê derê ev dike. Kerem. مقەرەکەمان تەسلیم نەکردەوە ئیتر شەڕ دەستی پێکرد ڕۆژ بە ڕۆژ خراپتر بوو خەرچی مەلا ئۆمەری ڕێخستنی یەکێتی زۆر بوو لە مەلا ئۆمەری خەبەریان نارد گوتیان ئەگە عوسمان بێتە مەلا ئۆمەری مەلا ئۆمەر بێت تەقا لە دەست پارتی بوو مەلا ئۆمەر بێ تەقە تەسلیم دەبی. خۆم چوومە لای کاک کۆسەر لە مەکتەبی سیاسی بوو، چوومە لای گۆتم ڕێکخستنەکانمان و کۆمەرەک هاتینە و نامەشیان ناردیە دەرێن ئەگەو هێزەی شاوێسی گرتیە بێتە مەلا ئۆمەر لێرە کەس هەمووی تەسلیم دەبن و پارتی ناتوانێ مقاومە بکا و خۆی ئێمەش ڕێکخستنمان زۆرە لە مەلا ئۆمەر. کاک کۆسرەتیش خۆی بڕیاری نەدا بچین لۆ مەلا ئۆمەر، گۆتی بروسکە لۆ مام جەلال ئەکەم. کاک کۆسرەت بروسکەکی کرد لۆ مام جەلال، گۆتی عوسمان وا دەرێ. بزەبت وای نووسیبوو لە بروسکەکە. مام جەلال لە وەڵامی بروسکەکە دەرێ گرتنی مەلا ئۆمەر یەعنی شەڕی ئێران. شەڕی ئێران بە من ناکرێ ئەگە بە تۆ عوسمان دەکرێ هەڕون بیکەن بۆ من قسەکی زۆر غەریب بوو یعنی بۆ من قسەکی زۆر سیر بوو گرتنی مەلا ئۆمەر بۆ دەکا شەڕی ئێران بەڵام دیارە ئەو کاتی مام جەلال و کاک کۆسەر وەزعەکە باشتر لە من دەیانزانی تێگەیشت کاک کۆسەتیش لە بروسکەکە باشتر تێگەیشت و منیش قسەکەم کەم دەگێڕاوە لەبەرئەوەی گۆتم نەک ورەی پێشمەرگە بڕوخێ ئەو قسەم لەکن کەس نەگێڕایتەوە ئەو ڕێستا وا دەگێڕمەوە چونکە ئەو قسە تەسیری لە ورەی پێشمەرگە دەکرد کە برێی گرتنی مەلا ئۆمەر یعنی شەڕی ئێران ئەمژ ئەو قسەم. Tabi ew axaftin îdayên Mesûd Barzanî derew derdixe ew ê ku îşte Celal Celal Talabanî yenekê bi ew ê çaxê bi piştgiriya Îranê re sûcdar dike. Niha raporeke din jî hene. Rapora CIA ya Amerîkayê jî heye li ser vê îxaneta yekî 31 Tebaxê. Ew jî dibêje ku Îranê piştgiriya PDK kiriye. Ka em niha wê jî binêrin. من لەسەر بنەمای بەڵگەنامەی ئەمەریکیەکان باسی ئەوە دەکەم، لە بەڵگەکاندا دەردەکەوێت تەواوی بیانوەکانی پارتی بێ بنەما بوون و ئەمەریکیەکانیش هیچ باوەڕ بە قسەکانی پارتی ناکەن. ئەمەریکیەکان دەڵێن بە پێچەوانەی قسەکانی پارتی، ئێران لە سنووری هەڵەبجە هاوکاری هێزەکانی بەرزانی بووە. تەنانەت ئەفسەرێکی باڵای CIA خۆی دەڕواتە سنووری هەڵەبجە و پێنجوێن و بەڵگە کۆئەکاتەوە. کە ئێران چۆن هاوکاری پارتی ئەکات. ئەفسەرەکەی سی ئای ئەی دەڵێ ئێران نەیهێشتوە یەکێتی هەڵەبجە کۆنترۆڵ بکات. ئێران بە چەک و خۆراک و پارە هاوکاری پارتی کردوە هەتا ڕوودانی سیوێکی ئاب. پارتی لەگەڵ ئێران هاوپەیمان بوون، بەڵام پارتی لە شەڕەکاندا دژی یەکێتی شکستی هێنابوو، توانای بەرگری نەبوو. ئەمە قسەی من نییە، ئەمە ڕاپۆرتی ئەمریکییەکانە بۆ بەرپرسی وڵاتەکەیان بەر لە 31 ئاب و دوای 31 ئاب. لە یەکێ لە بەڵگەکان ئەمریکییەکان باسی. Yani ji kîjan aliyan dinêrî, kîjan raporan dinêrî, kîjan belgeyan dinêrî ew îdayên PDK'ê derew derew derdixin. Ew mastera xwe li Amerîkayê kiriye û belgeyên arşîva Clinton yê CIA'yê derxistine Şenyar Elower. Li vir di vir de balkêş e dibêje Îranê nehişt YNK Helebçeyê bigire. Ji ber ku beşeke Helebçeyê destê YNKê de bû ya di hemû destê PDK'ê de bû, destê wan re Barzanî de bû û alîgirê Îranê jî piştgiriya wan dikir. Dije Îranê azûqe dida ji xwe dîmena de ew Mesûd Barzanî bi Qasim Silêmanî re bû ku li wê derê li wê herêmê diçe pêşwaziya bi dehan seyare û maşîn têne pêşwaziyê dibînin. Di vir de van belgeyan de û van dîmena de ji me re dibîne ku ji xwe em dizanin çawa piştgiriya Îranê kirin hêzên Rojhilat fetisandin. Hevkariya wan diyar e ji xwe. Erê ji xwe hevkariya wan ji vir dewam kiriye heta vir hatiye. Bernameyek din demê çê bikin binêrin. Mesela Saddam yani Saddam Huseyîn Tehre Kurdê kîjan Kurdê kî re bipirsî bêjî Saddam Huseyîn kî ye ji bo Kurdan çi îfade dike wê bêje ku Saddam Huseyîn kujerê Kurdan e Saddam Huseyîn dijminê Kurdan e lê Em dîmen dîmen hene ku Mesûd Barzanî ji bo Sedam Huseyîn çi dibêje, Sedam Huseyîn wekî kesekî çawa dibîne? Kerem. Mesûd Barzanî ji ajansa nûçeyan re dibêje, Me ji Amerîkayê re got, eger hûn alîkariya me nekin, em ê herin ba Sedam. Pêman got eger êwe hîmaya man neken. ئەگەر ئێوە جوابی ئێمە نەدەن، ئێمە سەربەستین لەوەی هەر ڕێگایەک دۆزینەوە بۆ ئەوەی بەرگری لەم پیلانە بکەین. لەمە سەراحەتتر من چ بە ئەمریکا بڵێم؟ Barzanî bi xwe çûbû Bexdayê û Sedam Huseyîn hemêz kir, ew maç kir. Ew Sedam Huseyînê ku Kurd enfal kirin, 8000 Barzanî kuştin, Helebçe wêran kir û Kurd qir kirin. Erê, Barzanî ew maç kir û destxweşiya wî kir. Got êdî Saddam ne dijminê me ye. Is he your friend or your enemy now, Saddam Hussein? He was our enemy, but now I cannot say he is our enemy. If he be ready to solve our problem. Rojnamevan ji Mesûd Barzanî dipirse dibêje Sedam Huseyîn dost an jî dijmin e. Mesûd Barzanî jî dibêje na berê belkî dijmin bû lê dibê niha dost bû. Yanê ji kesê wekî Sedam mimkin e dost. Kenya mat bi rastî ez bêjim çi Te te Helebçe çawa ji bîr kir? Enfal 182 hezar ji ji gundên Barzanê herêma Barzanê 8000 endamên wan eşîrên Barzanê Bi destê Sedam hatine kuştin. Te diçî hembêz dikî maç dikî dibîjî Sedam êdî ne dijminê me ye dostê me ye. Em ê niha piştre belge bînin ku berî wê berî 31ê çûye cem Be'sê alîkarî xwestiye. Ne tenê ew behaneyên dawî bûn. Dîsa di rêzê de dosyayê me hene eger tu bixwazî em bidin bila zêde dema me ew nebe. Erê ji xwe zêde dem çi nebe em em niha televîzyona Iraqê behsa Mesûd Barzanî piştî wê yekê destxweşiyê dibêje spasiya hêzên Iraqê dike. Û careke spas dike televîzyona Iraqê diweşîne ka bila bide. Bila dîmen bi xwe temaşe bikin baştir dibe. Kerem kin. أيها السادة نحييكم ونقدم لحضراتكم أهم الأخبار استعراضا للمهمات التي قامت بها وحدات من قواتنا المسلحة الباسلة بتقديم العون والإسناد للسيد مسعود البرزاني ورفاقه بناء Rojnameya Saddam a bi navê El Iraq a hejmara 6098 ku roja 0209 1996 hatiye çapkirin. Carna dibêjin dibê na me Iraq nehatiye, Iraq artêşa Iraqê nehatiye lê bi xwe spasiya hêzên Iraqê dike ji bo ku hatine te jî Ev rojname hate ekranê rojnameya Iraqê bû rojeke wek îro di diyê Îlona 1996 a hatiye weşandin. Piştre jî Mam Celal jî wê rojnameyê dikire û tîne di hemberê pêşmergeyan van yek bi yek ji ber ku çi bû di manşeta rojnameyê de navê van fermandara dibêje fermandeyên ku Hewlêr îşxal kirine hatine xilatkirin. Sedam madalya dide wan, yek kurê Sedam e, yek wezîrê karê dinderî ne. Dixwazim em deqekê di çend Mam Celal çi dibêje. Ka Mam Celal çi dibêje? Wê hazir bikin kam. Eger em niha ekran de ew ekran de ew teşrîn e ew jî gelek balkêş e. Ew rojnameya behsa Sûriyê ye teşrîn. Dema êriş çêbû teşrînê behsa çi kir? Teşrînê nûçeyek veşand got ku Mesûd Barzanî salek berî 31 tebaxê gotiye eger ez tengav bibim ez ê bi Be'sê re peymanê çêkim bînime ser Hewlêrê. Yanî salek berê planê wê yekê çêkirine. Ne ku em bêjin şer çêbû, komkujî çêbû, çi bû. Ewan xwe berê de amade kiriye ku Be'sê bînin Hewlêrê bigirin. Ew jî rojnameya Be'sa ew jî ew rojnameya Ekranê jî ya Be'sa Iraqê ye ya dijî Be'sa Sûriyê bû ku ew nûçe weşandibû. Ew jî gelek balkêş bû û bi wî awayî ew jî Clinton balkêş e. Ew di çapmeniya yenekê de zêde cî dike. Me îngilîziya de cihê din de nedît lê di ew çapmeniya yenekê de weşandiye. Dibêje Clinton wê çaxê gotiye ew tiştê Mesûd Barzanî kir eger min bikira berî gel berî her kesî wê parêzvanê me ez bikuştama. Ew xiyaneteke xwe mezin e. Ew evalan ew amade kiriye em wê ji binê. Ya Mam Celal e. Ya Mam Celal kerem kir. Hende kes ew balore diroyan lê dida دەیانگوت کە تەنها یارمەتیۆکەکی بچکۆڵەیان لە حکومەتی عێراق وەرگرتووە بۆ داگیرکردنەوەی هەولێر، بەڵام ئەوە حکومەتی عێراق خۆی بە درۆیان دەخاتەوە. ئەمە ئەمە ڕۆژنامەی عێراقە. ئەمەش گۆتەی سەرۆکی جەمهوری عێراقە کە تێیدا بڵاوکراوەتەوە، ئەوەش ناوی ئەم هەموو هێزانەیە کەوا لە بەشداربوونە لە داگیرکردنی هەولێر و و میدالیان وەرگرتووە لەسەر داگیرکردنی هەولێر. ئەمە ناوی ئەم تەنها ناویتان بۆ دەخوێنەوە بۆ ئەوەی بزانن چ لەشکرێکی زۆر چەند دەیان فیرقە بەشداری کردووە لە داگیرکردنی هەولێر کە ئەویان بە یارمەتیدانێکی بچکۆلە دانابوو و کە دەرکەوت ئەو کوردانەی لەگەڵیان بوونە چاو چاوساغی ئەوان بوونە. یاریدەری ئەوان بوونە، کلکی ئەوان بوونە، نۆکەری ئەوان بوونە لەم داگیرکردنەدا. تەنها ناوی ئەو فەرماندەی ئەو هێزانەتان بۆ دەخوێنمەوە کەوا میدالیان وەرگرتووە لەسەر بەشداربوون لە داگیرکردنی هەولێر، الفریق الاول الرکن سلطان هاشم احمد وزیر الدفاع، قصی صدام حسین المشرف علی الحرس الجمهوری فی معرکە آب. Ew vir Mam Celal rojnameya Iraqê dixwîne. Li wê derê kesê ku çûne di dagirkirina Hewlêrê de cih girtine, ew fermandar xelat kirine, navê wana jî rojnameya Iraqê. Yek ku medalya girtine, erê yek bi yek dixwîne, yek yek kurê Sedam e, yek wezîr e, nizam yek çi ye, gelek kes in. Wezîr e, belê. Niha Îkram piştî vê Piştî vê yekê Sedam mehekê, hêzên Sedam mehekê li Hewlêrê man. Amerîka aciz bû, Amerîka ew kirin gef xwarin, hinek mûşek awêtin, Sedam vekişiya piştre, hêzên YNK'ê ji xwe kişandin ser sînorê Rojhilat. Vê carê piştî Sedam vekişiya, YNK'ê careke din êriş kir. Careke din heta Hewlêrê hat. Vê çaxê Mesûd Barzanî di 21 Cotmeha 1996 hat, yanî nêzî du meha, ne nake du meha jarê. Wê carê çû ba Tirkiyê, hewara xwe Tirkiyê de bi dixwazî dîmen. Belê belê ew ew dîmen ew dîmen dîmenê niha dibînî jî ew e yanî 21 cotma 1996 yanî 50 Niha li binê ka ku dere? Binêrin ku dere. Ya. Jandarma Qişlasî diçe vê carê ji dewleta Tirk ji wan çê dixwaze bila vir disekinîn a vê derê diçe wê derê bi fermandarên Tirk re diaxive ji bo ku Piştî Saddam vê carê yên Tirkan bîne ji bo wê ji xwe Mam Celal dibêje carekî Îran anî carekî Tirk anî carekî Iraq anî. Behsa wê yekê dike. Dibêje me jî dikarîbû lê me me bê ew bêrûmetî me qebûl nekir. Dibêje gelek tişt hene. Gelek dîmen hene erê gelek belge hene. Dema me nema wek gotina te dawî. Niha piştî wê Mesûd Barzanî ew hevtin pêk anî wê carê Êdî Tirkiye bi balafira hêzên YNK'ê de 300 pişmergeyê YNK'ê fermandarê wan şehîd bûn. Ji ber wê yekê êdî YNK'ê Mam Celal dibêje hetanî. êdî ez herim hêzên biyanî bînim, vê bêhurmetiyê bikim, ez ê awa Mesûd Barzanî qebûl kim destê wî bigirim û em ê li hev bîn. Piştre Başûrê Kurdistanê kirine du parçe, Herêma Kesk û Herêma Zer. Niha jî mixabin wisa tê berê. Gelek dîmen û belgê me man mixabin lê em hêvîdar in ku temaşewan ew qasê hebe ku qebûl bikin. Em careke din hêvî dikin ku mixabin 31 hêj dewam dikin, hê xiyanet wisa dewam dikin, hêvîdar in ku bi dawî bibin ew jî. Belê temaşevanê hêja PDK do do pêr em bêjin çû li Îranê du dûre çû Rojhilat du çû Bexdayê hêzên Saddam anîn niha jî bi dewleta Tirk re heman hevkariyê heman îxanetê dike. Gelek belge, dîmenên din hebûn lê dema me têr nekir. Em ê hewl bidin di bernameyên din de em ê wan îxaneta wê zirara ku dide Kurdistanê, zirara ku daye Kurdistanê raxin ber çavan. Piştî du hefteyên din em ê dîsa bi we re bin. Heta wê demê bimîn di nava xêr û xweşiyê de. Dem baş. ڕێژیمی شا و دار و دەستەی بارزانی پێکەوە. مەسعود بارزانی ژێ کە لەگەر جمهوریە ئیسلامیە. پێشمەرگە زۆرێک لە ناوچەکانی چۆڵ کرد. سەجار هەڵاتن چوینە تورکیا چوینە ئێران.